پرتوکek nûya gotinên pêşiyan derket, nivîskar û derûnînas Birahîm Alûcî ku bi nivîsên xwe yên derûnî li ser medya civakî tê naskirin û berên ha di pirtûkên wî belav bûn. Niha pirtûkek amade kir. Pirtûka wî ya bi navê gotinên pêşiyan Xezîneya Çanda Kurdî ji weşanên Belkî derket. Pirtûka gotinên pêşiyan ji Xezîneya Çanda Kurdî ji 26 rûpelan pêk tê. Dewlemendiya Çanda Kurdî di nav gotinên pêşiyan de vedhewîne. Tê payên ku Xezîneya Çanda Kurdî ragihîne. Ev gotinên ku bi salan di nav devê gel de hebûna xwe diparêze, di pirtûkê de bi awayekî rik û pêk û bi zimanekî zelal hatine komkirin. Her gotinek wekî mîrateyeke çandî dihêle ku kurahiya Çanda Kurdî bê keşkirin. Weşanên Belkî derbarê pirtûkê de wiha dibêje, gotinên pêşiyan Xezîneya Neteweyekî ye ku di nav dîrokê de hatiye berhevkirin. Ev gotinên bi hikmet wekî kelehên kevnareyên çandê li ber bayê demê xwegirtine û hebûna xwe parastine. Di van gotinan de ezbûnên gelê Kurd serboriyên salan, şahî û kederên civakê û hêviyên nifşên berî veşartîne. Ev berhema nûya Birahîm Alûcî ku Çanda Kurdî bi awayekî zindî diparêze, tê payîn ku bala xwendevanan bikişîne û bibe çavkaniyekek girîng ji bo kesên ku dixwazin kurahiya gotinên pêşiyan ên Kurdî bikolin. Gotinên pêşiyan Xezîneya Çanda Kurdî, Birahîm Alûcî, Belkî, 26 rûpel, 2025 Folklor. Kanala Diyarname al ser YouTube'e bişopînin, bibin abone, destê xwe zengila heşyariyê bidin. Dem baş, bibînin xêrê xweşiyê de.